دوست و هەڤالên هێژە تەماشەوانên برومەت دەماوە خۆش بە هێوی دیکەم ڕەوشاوە باش بە میژارە وەشانە ئیرۆ گرێدایê mijara weşana dohe. Duh li ser kanala xwe me behsa krîz û nakokiyên di nava Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê rûdane bikir. Me hinek enformasyon, hinek nerîn, hinek şirove, bi giştî min nerîna xwe got me helwesta xwe ya li dijî perçebûnê got û me daxwaz kir ku her du alî bi rêbazên qanûnî, bi rêbazên destûrî li gorî plansazî, li gorî bernameya rêxistinê problemê xwe çareser bikin, tiştên hindirîn di hindirê rêxistinê, nakokiyên hindirîn di hindirê rêxistinê de bimînin, di nava saziyên rêxistinê de bimînin, dema mesele derdikeve ser sosyal medya de bi mijarekî giştî hemû kes pê mijûl dibe. Hemû kes nerîna xwe tê dide. Dema ev mijar veşartî bû di hindirê rêxistinê de bû me îşê xwe jê nanî. Lê dema bû milkê raya giştî me nerîna xwe û helwesta xwe got edibêm qey ez zelal bûm di helwesta xwe de lê ez dîsa tekez û dubare dikim. Ez ne alîgirê aliyekî me li dijî aliyekî din. Ne hevalê mamoste Silêman Oso li dijî mamoste Birahîm biro me. Tişkî wilo tune. Eger ev nerîn ev intîba li cem we hineka çêbûye û çêbûye. Lê ez rastiyê dibêjim çawa min doh jî got ez di îro tekez dikim tiştekî wilo tune ye. Mebesta me helwesta me ku rêxistinekî ji rêxistinên Kurda ku cihê rêzê ye neşke, têk neçe. Ezmûneya wê têk neçe. Ew jî nebe dehê serniha û plan û dek û dolab û xapandin û êrîş û hevdû şikandin, hevdû êşandin nebe. Kêşe hene krîz heye, alosî heye cihê wê ê herî baş, herî meqûl ku di hindirê kongrê de di hindirê konferansên rêxistinê were çareserkirin. Nebe mijara sosyal medya. Sosyal medya ne cihê kongr û konferansên rêxistinên siyasî û pirsgirêkên rêxistinên siyasî her du alî mixabin ev mijara hindirîn a rêxistinî derxist derve. Sûciyekî ye nesûciyekî ye min got min nerîna xwe got ku ez berpirsyariya her du aliya tê dibînim lê aliyekî ji aliyekî bêtir. Dema me vê got me pê ve girêdayî ku dibe ku ez şaş bim. Di dawiyê vîdeo jî dibûn lê vegerin ez dîsa dibêjim ez hêvî dikim ez şaş bim yan jî mubalexe hebe. Ez dixwazim ku van nerînên han yanî ne rast bin ne cih de bin lê rastî li kur e divê eşkere bibe û zelal bibe. Her du alî ji mir mesaj şandin yanî. Mamoste Silêman ji mir mesajekî şand û mamoste Birahîm biro mesaj şand. Silêman Oso ku serokê niha ê rêxistinê ye, Birahîm biro ku serokê berê ê rêxistinê ye, her du kesayetî kesayetiyên welatparêz in, kesayetiyên têkoşer in, cihê rêzê ne, li cem me cihê rêzê ne têkiliya me her diyar heye û rêz û ihtirama me ji her diyar heye. Rêz û ihtiram û têkilî nayê wê wateyê dema ku ez li gorî xwe ez dibînim ku ev alî şaş e ji vî aliyehan bêtir.
يعني اف آلي باشه جوی آلی هان بيتر از نه اندامی رخصنیم ت پوست و میسیون و رولا منا دنری وی رخصنا هانی چنه از تنی کردکم نویسکارکم چاودیرکی سیاسی من روشه دنرخینم ناخوازم ایش و زرر و زیان بگیجه رخصنه کرده از ناخوازم پرچبون لپارتیا ماموستا حمد موسیجی چه ببه از ناخوازم پرچبون لپارتیا پیش و روشی چه ببه نه بدلی منه نلگوری ناخوازم افتشتیهانه دناوا کرده رو بدن ماموستا سلیمان اوسو نامه یکی کرد شاند سپاس جبوی مامۆستا براهیم برۆ نامەیەکی درێژ شاند سپاس ji bo wî wekî belge wekî dêkomend ji bo raya giştî ez ê nameya mamoste Birahîm Biro bi zimanê erebî ji werê bixwînim piştre ez ê hewl bidim hinek şiroveyên xwe yan jî kommentên xwe kurta şiroveyên xwe li ser vê nameya hanê ji werê ragihînim bi hêviya ku piçekî singa we li me fireh bi nerîna we objektif bi ku ez jî dixwazim helwestekî objektif û bê alî derbarê vê krîza hanê bêjim lê dema ku ez bibînim li gorî me şaştiyek hebe dibêge ez vê şaştiya hanê binav bikim li gorî xwe dibe ku ez şaş bim lê kesên ku dibînin ev nerîn şaşin dikarin bi belgeyan bersivê bidin bêjin ev înformasyon şaş e ev nerîn şaş e neçin ji min re muzayedata nekin û qaşo tu rewşenbîr û qaşo tu nivîskar û gerek tu nizanim çi bike û gerek tu nizanim çi neke yekî bi vî rengî nivisandibû bersiva xwe jî girt yanî ez ne mecbûrim bersiva her kesî jî bidim yanî diyardeyekî heye bûyerekî heye krîzekî heye ez nerîna xwe dibêjim niha jî ez ê bi zimanê erebî nameya mamoste Birahîm Biro ku ji min re şandiye ji werê ragihînim piştre Kurd û şirove û komêntên Kurd bi zimanên Kurdî ragihînim ji bo ku biraderên me li seranserê welat û diaspora tê bigêjin mesele çi ye û çawa ye û bi çi rengî ye teksta nameya mamoste Birahîm Biro sekreterê berê ê partiya Yekîtî ev e الأخ العزيز هوشنغ أوسي المحترم تابعت رأيكم حول الخلافات داخل حزبنا وبحكم مكانتكم وتأثيركم كان من الأنسب الاستماع إلى مختلف الأطراف والاطلاع على كامل الوقائع خاصة أن طرحكم تضمن جملة من المغالطات نوجز البعض منها فيما يلي 1 تم التركيز على اعتقال طرف دون الآخر رغم أنني تعرضت للاعتقال في مراحل مختلفة خلال حكم حافظ وبشار الأسد وكذلك من قبل باكك 2 لم أكن يوما عضوا في الائتلاف خلال سنوات الثورة بل كنت ضمن هيئة التفاوض التي ضمت مختلف منصات المعارضة السورية 3 من يدير دمشق حاليا لم يكن جزءا من المعارضة المعترف بها دوليا ويقصد الجولاني ولم نكن نعرفه خلال مسار الثورة 4 الإشادة بدور الأستاذ سليمان أوسو في حزب يكيتي دون ذكر خروجه الطويل من الحزب
وانخراطه في أطر أخرى تعكس عدم دقة في الاطلاع. علما في المؤتمر السابع للحزب كانت المنافسة بيني وبين أستاذ سليمان على سكرتارية الحزب. أنا حصلت على 198 صوتا مقابل 48، يعني حصلت على 4 أضعاف أصواته. فكيف كان دوره الأبرز؟ لبرسة يسأل. 5. توصيفي أنا والدكتور عبد الحكيم بشار بالسلبية إدخال اسمه في هذا الخلاف طرح غير منصف. 6. حديثك عن ردود من أتباع إبراهيم برو أو عبد الحكيم بشار يوحي برغبة في دفع النقاش نحو المهاترات. 7. تم تجاهل حقيقة تداول موقع سكرتير الحزب بسلاسة عبر عدة دورات مقابل بقاء السكرتير الحالي لدورتين مع تمديد خارج النظام الداخلي. 8. لم يتم التطرق إلى التجاوزات التنظيمية وفرض شروط تمييزية بحق عدد من الرفاق والمنظمات في الخارج، إنما ورد يعكس تبنيا لرواية طرف واحد، ويقصد يعني طرف إبراهيم أوسو سليمان أوسو، والأمر الذي يضعكم عن قصد أو دون قصد في موقع أقرب إلى الطرف المتجاوز على الحقيقة وعلى النظام الداخلي في الحزب. نأمل منكم إعادة النظر في هذا الطرح وتصويب ما ورد من معلومات احتراما للرأي العام وللمصداقية التي تمثلونها. مع فائق الاحترام إبراهيم برو، 11 نيسان 2026. تكستا نامه مامۆستا إبراهيم بزمانی عربی أب أزينها حول بردم پەرچە بزمانی کوردی و بکورتی وەرگەرینم و هەنێک نەرینێ خوا بێژم ژبەرکۆ ژبۆ دلێ مامۆستا إبراهيم جێح دەبێ کوم دەستێ یەکی نەگرتیە لە دژی ئێدن ئەڤا ئەز نامەیاوی بتفصيل جسري حياة داوي بزماني عربي وبزماني كردي لغوري كالينا خوا لغوري حولدانا خوا اشكرا دكم وهنك شروفيا لسرفينا مياهاني دبيجم بهيفيا كو بچكي سنگاوان جرخنيان فرهبه بچكي ولو هشمندي و هلوستا ديمقراطيك لهمبري رخنيان لجم هردو برادرة هبه. مامۆستا إبراهيم برو دنامەیا خود وسا بمر داخبه. برای خوشەویست خۆشەنگ ئۆسێ یێ برێز. من نەریناوە دەربارەی ناکۆکیên دهندرێ حزبا me de partiya me de şopan û li gorî cihê we û bandora we baştirîn bû ku we li hemû aliyan guhdar bikirana û hemû tiştan û bûyeran nas bikirana. Bi taybet nemaze ku helwesta we nêrîna we di wê vîdyoahanê de gelek şaştî tê de hebûn. Ez dikarim van şaştiyên han bi van xalan bînin ziman. 1. We di nêrîna xwe de fokusê yan jî ronahiyê avêt li ser girtina aliyekî, girtina Silêman Oso, tevlî ku ez gelek cara hatime girtin li serdema rejîma Hafız Esed, li serdema rejîma Beşar Esed û ji aliyên PKK jî ez hatime
girtin nerîna me. Rast mamoste dema ku me behsa vê mesela hanê kir ne ku ez dibêjim imtiyaza wî imtiyaza Slêman Oso li ser te heye di warê girtinê de. Girtin tijarî nabe imtiyaz. Gelek kes me dîtin yanî ketin zindanên rejîma Hafız Esed lê piştî jî derketin ji Hafız Esed jî nijadperestir bûn li hemberî Kurda. Hinek kes derbasî zindanên rejîma Hafız Esed bûn û derketin zarar û ziyan gihandin tevgera Kurdî û rêxistinên Kurda. Yan jî zarar û ziyan gihandin xwe. Ne imtiyaz e. Dema ku me behsa mamoste Slêman kir ne ku ez te pê kêm dikim. Tu jî siyasetmedar e, tu jî têk û şer e, ew jî siyasetmedar e, ew jî têk û şer e. Min ji bîr kir ku yanî eger wilo hesasiyeta wekî haştî heya vê derecê yanî eger ez tiştekî behsa Slêman bikim gerek eynî wê ez behsa te bikim. Ez bêjim Slêman nizanim bi vî zanko xwendî gerek ez behsa te jî bikim ku te zanko xwendî ye. Ez bêjim Slêman ne wilo ye. Ya ême ne di bala me de bû ku mesela pîvanê ji bo ku te kes bî yanî divê mesela hanê de tu jî ti zindanî yî te gelek cara te gelek sala di zindanê jî di derbas kiriye gelek qonaxan jî di ketiyî zindana ev rast e û yanî min ji bîr kir ne ku tiştekî wilo teamûd di meselê de tune ev bersiva min ji vê çîroka ji vê xala hanê re. Xala didwa ez ti carî ne endamê koalîsyonê bûm koalîsyona opozisyona Sûrî Îtilaf di pêvajoya van sala de lê ez endamê şandeya guftugoya bi rejîma Sûrî re bûm ku gelek platform di hindirê vê şandeya hanê de hebûn xala xwe bi dawî tîne ez dibêjim rast e tune di endamê Îtilafê de bû lê bandora te û çûn û hatina te û danûstandina te yanî bi Îtilafê re hebû di rêya partiya te wekî Yekîtî û di rêya hinekese ku şirîkê Îtilafê bû endamê Îtilafê bû. Yanî tu nikare sedî sed têkiliyê xwe ji Îtilafê qut bikî. Dema tu bû endamê Heya Tefawut jî ew jî sal û dem tê de derbas bûn dîsa tu ji pehra hinekesê bû tu ji para partiya xwe û hinekesê bûn di hindirê Heya Tefawutê de tu û Îtilafê kontakta we û gelek platformê din jî hebûn lê giranî di hindirê vê şandeya hanê rola Îtilafê û ev mesela hanê nas kirî yanî Mamoste Ibrahîm ev mesela hanê nas kiriye û endamtiya Îtilafê yanî ne wekî eyb mi wilo gotiye na wekî informasyon mi gotiye tune endamê Îtilafê ye ti hevalê û platformê din û di hindirê vê şandeya hanê hevalê hebûn gelek kesên endamên Îtilafê dostê te bûn berpirsên Îtilafê lêberî jî evê ku niha jî di rejîma Sûrî de ew kontakt û danûstandinên hanê heta niha heye û mesele nas kirî yanî bê ku em nava vê tişta hanê. Dema ku me got ne ji meselê ku ez li ser te wekî tiştekî negetîv ez me behs kir ku dibe ku atmosfêra Tirkiye û Îtilafê û Heya Tefawutê tesîrê li te kiribe û normal e mere insana me ne tesîrê dike. Yanî hûn dema diaxivin li ser Slêman Oso hûn dibêjin wela merivî wî nizanim qendîlî ne nizanim tesîra qendîlê lê bîye û belge tune yanî belgeyên ku em bêjin roj kîj roja
سليمان أوسو كتب مساومة كتب دانوستاندني بقنديلير وتشتكي ويه أجر تشتكي بلقى لسر سليمان أوسو هبه أشكره بكن بس تنكاره تيكليين بأندامين ائتلافي بسر كردية ائتلافي دي حياة تفاوضي دي تفين تشتنهاني فشيري اگر سليمان أوسو باندورا مريفي وي يانجي مالباطا ويانجي عشيرة وي هي وبي قنديلي وبي آبوچي لغوري هناك برادرين ودبيجن دماكي جريكون قبول بكن كو باندورا ائتلاف جي وهيئة تفاوض جي وكسن لبشتوان باندور شخوا دحقات لابراهيم بروبيه يعني دبي ون في مسألة هانجي قبول بكن ايكو شيروكا دخوازه يعني اف نباشه من رخ نكر ده بشين كومدوح قوتي نباشه دنرخاندن و رخنين سياسي برحيصانه تجو سليمان أوسوري بيجو ولا تبي قنديلي وتنزانم تسست وتنرماي وتتغزل بآبوچيار دكه ونزانم چه اي باشا اف كسين هان اي كوفان تشتيهاني اللي سر سليمان أوسو دبيجن دبي بشكل خوفه قرن والإبراهيم بروشي بنرن جبركو في توصيفه هاني دهقات لسر إبراهيم بروشي بيكتي كو يعني دانوستندن وكونتاكتو چونو هاتن و دنا برا إبراهيم وائتلاف وهيئة تفاوضي وبان مسألة هاني بيتر هي ما بس تامه اگر کسکی بخوازه جه حواله ماموست ابراهیم برو جو گروبا وی جو کتله وی کفره کی باب جو سلیمان اوسو دوی مجاره هانه ده او کفرین هان لچوکا خودخه او کفرین هانه لابراهیم برو ودگره اف نباش من رخنه لوی مسئله هانه کر جا هر دو آلیا بره آستا رخنه نوه سیاسی به آستا رخنه نوه نه مسئله نوایا وتشتين هندري دلاده ونظام فان اف نباش لغوري من نباش از بهيفي ما اف خاله هاني يعني هاتب فهم كره از دي ساده بجم از نه لقل آلية كيمة لدجي آليين دن خلاص سيا كسي كو شامي نها بريفة دبه تجا يعني نبشكي جو اوبوزيسيوني بو لنها جالية نافنتوي تي ناسكرن و چاغي دماكو شورش لهمبري رژیما سوری هبو و چاغي ما وي ناز نتكر ما مستا وي ناز ذكر يعني وكي ريخستن وكي كاس ناس كريبو كيه وكي بيردوزي ايديولوجي ناس كريبو جولاني كيه نها د سروك سوريا نها او جروبا خو ريخستنا خو حكومة خو ودواري نافنا تويده وبشكي مزنج هيئة تفاوض وجه ائتلاف يبونه حوالي بي بير دانوستندني وكونتاكتي ديكن اف مسألة هاني زلالي يعني اف خلاص السياجي شروفي عامه يانجي كومنت عامه يانجي تعليق عامه للسروي اف توي ناز ذكر بريجي توي ناز ذكر نهاجي توي ناز ذكر ونها سروكي سورية وكي أمر الواقع سروكي سورية ون كونتاكتو ديالوجي بيردكن بيدجي السلطة أمر الواقع بو أجر سليمان أوسو أنا كسا بدا كسا هيمانكي في سلطة هاني ردانين أمر الواقع بيدا أف بسايا ريفبري وسروكاتيا هريما كردستاني بو نل در دوری وان نل دروای چرچوه وان بو بگوتنا وان بو بنرینا وان بو ما بس تام ابراهيم اوسو هر ببورن سليمان اوسو هر به مظلوم عبدي روني با آلدار روني
سەرۆکێ برێز مەسعود بارزانیژی بوارداویستندی ji bo berjewendiya Kurda. Dîsa ez dibêjim ê ku bixwaze bi yekî wekî Colanî ro rûnê û danûstendinê bike ji ber ku civaka navnetewî pê îtîraf kiriye dibe ber çav re derbas bike û barê Silêman Oso zêde neke û enekese û pedekese zêde neke çima çûn peyman bi Qesedê û PYD re mor kirin. Morkirina peymana nayê wê wateya ku hemû bûn Qesede û PYD. Dîsa jî di warê rexnekirinê de vê xala hanê Mamoste Ibrahîm tu jî û biraderên li derdora te jî di ber çav de derbas bikin. Hûn dixwazin rê vekin, rêyekî ji Kurdan vekin, rêyekî ji yekîtî vekin, ji enekesê vekin li cem rejîma Sûrî û ev tiştekî di warê siyasî de hûn rewa dibînin gerek hûn hewildanên sekretêrê xwe, hewildanên serkirdeya xwe, hewildanên pedekese û enekese ku peymanekî bi Qesedê jî re rewa bibînin. Yani ê ku çûna li cem Colanî rewa dibîne û Colanî kî ye em wî nas dikin gerek hewildanên din jî ku ne ku etîbar nekin teslîmbûyîn yan jî muxazele yan jî nîqaşên xwe yên siyasî rexneyên xwe yên siyasî nekin. Ê ku kevirekî di vî warê hanê de di vî meqamê hanê de wekî çavdêrekî siyasî ê ku kevirekî davê ji Mihemed İsmaîl enekese pedekese yekîtî çima peyman li Qamişlo peymana Qamişlo îmze kirin çima bi Mezlûm Ebdêr danûstendin kirin tere ew kevirê hanê li wan vedigere ji ber ku hinek kes hinek berader ez wan nas dikim wekî Mamoste Ebdulhekîm Beşar û Ibrahîm biro kontakt û danûstendina wan bi rejîma Colanî jî heye û dixwazin rêyekî çareserîkî şêweyekî ji çareseriyê re ji pirsa Kurd bi Colanî re bibînin. Eger ev rewa be demekî adin jî rewa ye. Eger adin nerewa be peymana Qamişlo nerewa be demekî kontakt û danûstendina dizî û eşkere bi Colanî re ew jî nerewa ye. Ez hêvî dikim ev xala hanê jî were fêm kirin. Xala çara pesendayîna rola Silêman Oso di Partiya Yekîtî de bê ku tu behs bike ku Silêman Oso demekî dirêj dev ji partiyê berdabû û ketibû çarçeveyên din çarçeveyên siyasiyên din ev jî tê wateya ku tu ne agahdar e ji gelek mesela. Ez ne agahdarim yani gelek spas te yani ev xala hanê ji mir ronî kir hayê min ji vê mesela hanê tunebû lê îşê min çi jê ye? İşê min çi jê ye? Yani ez besnê Silêman Oso didim wekî siyasetmedarekî Kurd gelek kes hebûnîn dev ji siyasetê berdan dîsa vegeriye. Nava karê siyasî keda te tê de hebe rola te tê de hebe gelek spas ji bo te Mamoste Ibrahîm biro ku tu bû wasîteya xêrê rola te tê de hebû ku siyasetmedarekî Kurd wekî Silêman Oso dîsa vegere nava hevalê xwe nava cihê layîq û tê de bimîne. Ev enformasyonê berê hayê min jê tunebû spas ji te re bes çi eleqeta min jê ye. Silêman Oso heta berî demekî li gorî qanûn, li gorî prinsîp, li gorî sîstema hindirîn a partiya we sekretêrê we bû. Yani dibe dema rêz ji Silêman Oso re têgirtin, rêz ji partiyê re têgirtin, rêz ji kongra partiyê re têgirtin, rêz ji xwe re hûn digirin. Ku rola te hebû di hatina Silêman Oso di hundirê rêxistinê de li gorî te ji mir eşkere kir û li gorî
يعني تكستا تجي نامەیە تەژی تێدێ دیارکردن خوشک و برایێژە ئەس vێژی ژوەر بێژم ینی بەری ئەس vê ڤیددیۆانێ قەید بکەم ما ئەس دیرەکت لەگەل مامۆستا براهیم برۆ دریا تەلیفۆنێدا ئەم ئاخivîn gelek tiştan ji min re got zelal kir girêdayî nameya wî lê zêde kir vê meselehanê di vê xalahanê jî de ez wekî çavdêrekî siyasî ez meعنîme niha kî sekretêrê partiyê ye dema wî derbas bû dema wî derbas nebû lê ev kesên ku niha hat nava partiyê Slêman Oso keda kî tê de hebe keda Fuad Alîko tê de hebe keda Brahîm Biro tê de hebe keda Hoşeng Osê tê de hebe keda kî tê de hebe ku Slêman Oso vegere nava rêxistinê Slêman Oso bû sekretêr rola kî tê de hebe êrîş li hemberî ez rabim piştî wê êrîş li ser Slêman Oso çê bikim wî bişkînim ez xwe dişkînim dema Brahîm Biro êrîşî wî bike dema Fuad Alîko êrîşî wî bike êrîşî xwe dike ji ber ku ewî vî camê rêhan anî nava rêxistinê vegera nava rêxistinê rê li pêşayî vekir bû bibe sekretêr nexweş e ji ber vê ez dibêjim kêmanî û şaştiya heqê Slêman Oso de kêmanî û şaştî di heqê Brahîm Biro de ye di heqê rêxistin û partiyê de ye ez dixwazim ev meselehanê jî zelal be çi jî dibêje pêve girêdayî bi xala çara bi girêdayî çawa tê zanîn di kongreya hefta de a rêxistinê de a partiyê de rikberî yan jî mûnafese di navbera Brahîm Biro di navbera wî Brahîm Biro û mamoste Sta Slêman mamoste Slêman de li ser sekretariya rêxistinê de hebû ez Brahîm Biro dibêje sed û not û heşt deng anî lê Slêman Oso çil û heşt deng anî ev tê wateya ku ez yanî Brahîm Biro çar qatên dengê Slêman Oso anî dîsa ez dibêjim yanî te baş kir te ji mafê xwe ji tenazul kir te jêrê daxist te wî kir te rê jêr vekir ku bibe sekretêrê rêxistinê ev hemû ji te re tê nivisandin tiştên pozîtîv tiştên erênî tiştên baş pişt re jî te rabe êrîşî wî bike wê xelk bêjin yanî mamoste Brahîm bêhna xwe fire bike yanî newloyî yanî em demekî em ê berê xwe bidin te em êdî Slêman Oso mê deynin aliyekî em ê berê xwe bidin te û çima te wilo kir yanî demekî rola te ya yanî ez çi bêjim subjektif a nedîrekt di van şaştî û kêmaniyên an heye ji ber ku te rê jêr vekir te wî anî te wî kir sekretêr li gorî van înformasyonê ku dibêje dîsa ez dibêjim ev şer û pevçûn û li ser sosyal medyayê zerer û ziyanê digînin Brahîm Biro deh qatên ku zerer û ziyanên digînin Slêman Oso xala pênca dema ku te ez wasif kirim ku ez û Doktor Ebdulhekîm Beşar bi şêweyekî negatif te me danîşandan û te navê wî navê Ebdulhekîm Beşar xist nav vê meselehanê ev helwestekî nedicihde bû û insaf têdîtin nebû mamoste Brahîm dema min behsa mamoste Ebdulhekîm Beşar kir bi erebî jî dibêjin lêl îstînas ne ji ber ku tiştekî wilo heyî çawa kutleya te
هەڤالێ te di hindirê yekîtî dihene her wisa heval û kutleya Ebdulhekîm di hindirê partî jî de heye, di hindirê PDKSê jî de heye û hevalê wî ez naz dikim û tu jî naz dikir û gelek kes naz dikin, êrişî min jî kirin yenî. Çêr û dijûn û gotinên şari'a, gotinên nayên gotin di heqê me digotin heta tedexxul kir yenî. Bi şêweyekî dîrek tedexxul kir, nivîsek daxist, yanî xweşvan meselêhan bêrî kir, mala wî ava, saeta wî xweş û bi hevalê xwe re axivî. Wez vê meselehanê jî dizanim. Bi hevalê xwe jî re axivî, heta hevalî wî piçekî sekinîn û lêborîn ji min rişandin, pişt re dîsa vegeriyan Ewtas û Hemama berê. Yanî min ne mesela iqham û ne iqhamê, piçekî em ez wekî nivîskarekî, wek çavdêrekî siyasî ez meselê dişopînim. Ez naz dikim yanî çêkilî û peywendî û danûstendî û kîmya a di navbera kesa de çawa dişuxulê, li Tirkî, di heya tefawudê de, li Şamê, danûstendina bi rejima Colanî, ev mesele raya giştî ji bo ku me re derbasî tefasîla nebe, zelal yanî mesele ne ku ez yanî meselen ne tu vegerî vîdeo carekî din ku iqhama navî wî û insaf tê tune û nizanim çi û ne min te selbî neda diyar kirin û ne Ebdulhekîm Beşar jî selbî da diyar kirin. Mesele ne selbî bû, nirxandin bû. Nirxandin û ez nirxandina edaa we ya siyasî dikim. Karê we yê siyasî, ne êweyî şexsî. Te eleqeta me û têkiliyê me meselê şexsî tune, ti problem û kêşeyê minî şexsî ne bi te re, ne bi Ebdulhekîm re, ne bi Silêman Oso re, ne bi Elîko re, ne bi ti kesî re, tune tune. Ji bo hûn bi ewle bin û xweş bawer bin ku tiştekî wilo li cem me tune yê. Xala şeşa, di axaftina te de li ser dostên İbrahîm Biro û Ebdulhekîm Beşar di diyarkirin ku tu berê nîqaşê ber bi muhaterata. Muhaterat kaja bi Kurdî wê çi be? Na mamoste Newloyî. Ev nerîna te jî tu şaş di vê nerînehanê de. Wa hevalekî te Mihemedê Leyleyê navî wî çi ye? Ev du car yan sê car. Wilo yanî ez çi bêjim muzayede çi muzayede yanî dwarê ne tenê dwarê siyasî de, dwarê nivîskarî de, dwarê rewşenbîrî jî de wilo li ser min diaxive. Ev cara duhemîn e diaxive, piçekî jêrbêj e wilo birxûyê wî bijdîne bê yanî sînorê xwe nas bike. Ev meselen yenî ne ku ez berî didim muhaterata. Yanî mamoste Ebdulhekîm Beşar jî bere birxûya hevalê xwe piçekî bijdîn, tu jî birxîya hevalê xwe tiştekî bijdîn, min tiştekî xerab negotiye. Min negotî tu însanekî xerab e, min negotî tu xayîn me, tema şevanê hêja. Ez çi qeyse ez û mamoste Ebdulhekîm Beşar nelgel hev bim, ne wek hev difikirim. Çi qeysî ez û mamoste İbrahîm Biro nelgel hev bim, ne wek hev bim. Lê neynoka Ebdulhekîm Beşar û neynoka İbrahîm Biro bi hezar kesên wekî Cemîl Bayîk, bi hezar kesên wekî Xapo. Ji bo ev mesele zelal be. yanî ji wilo zelal te heye, yanî tiştekî wilo heye. Yanî ez çi qeyse nelgel helwest û nerîna wan bim, lê li cem me kesayetiyên siyasetmedar in, cihê rêzê ne, kesên têk û şer in, zerer û ziyanê dîtine, yek ji êdin bêtir, yek ji êdin kêmtir, ev çîrokekî din e. Ji bo ev tiştekî min kîn û tasfiyet hesab û nizanim çi ne bi Ebdulhekîm re heye, ne bi mamoste İbrahîm Biro re heye. Ev ya ji bo dilê we di cih de be û dilê hevalê we de jî di cih de be.
ez vê bi kurmancî ji we dibêjim, eşkere û zelal ji we dibêjim yani. Çi jî yani ez çîroka muhatarat falan wan ez nakevêm yani û ev vîdeo yani wê ada wî ez nema behsa van mijarê han dikim yani mijara rêxistina yekîtî û Partiya Yekîtî hûn dimînin yek mala we ava hûn dibin di yekîtî hûn bi kêfa xwe ne ez aciz dibim ez yani wekî Kurdekî me re aciz dibe ji şer û pevçûn û perçebûna navbera Kurda de lê hûn jî cihê xwe bigirin di nava eger dilê we hebû bi perçebûnê de ez nikarim rê li ber we bigirim û eger hûn bixwazin yani ev mesela hanê çareser bibe hûn ne bi hewceyî min in hûn di hundirê malbata xwe ya rêxistinî de di hundirê kongir û konferansê xwe de li gorî rêbaza xwe ya rêxistinî li gorî nîzama xwe bernameya xwe ya hindirîn a partiyê hûn dikarin kêşa û problemê xwe çareser bikin. A hefta dibêje te li ser guhê xwe avêt ew rastiya tê gotin ku cihê sekrêteriya partiyê bi hêsanî bi xweşayî gelek cewra gelek dewra yanî yanî hat dirêjkirin tiştekî wilo yani tê min ji divê xala hefta de wilo me tê gihîşt dervayê çarçoveya rêxistinê yanî dibêje ku ez şaş bûm dema ku min behsa vê xala hanê kir ez şaş bûm. Tiştê ez nas dikim yanî Silêman Oso bi pereşûtê nehatiye û înqîlab nekiriye. Kongir û bi dengdana te û hevalê te bû sekrêtêr û kongir dikare wî rake. Kongir dikare wî deyîne heta ku kongir rûnenê ev dimîne ez dibêjim wekî sekrêtêr tesrîf emal, sekrêtêr nizanim me mucemmed hûn çawa dikin hûn dizanin ev çîrok awe ye lê cîgirî wî ka kî ye cihîgirê ev sekrêtêr berpirsyariya sekrêtêr radihêje yan jî komîta navendî rûdinê û yan rola sekrêtêr dirêj dike yan ev rola hanê de di cîgirî wî hûn naxwazin meselen nema kêfa we ji Silêman Rêdî xelas qediya çû yanî mesele bûye kesayetî û takekesî û xîlafatê wilo cîgirî wî dikare ev rola hanê bilîze hûn di nav xwe de li hev bikin nekin mijara sosyal medya dernexînin li ser Facebookê û nizanim çi û daxuyanî û nameya bişînin û tişta û ev şerعî û ev neşerعî hûn hevdû çûk dikin hûn hevdû dêşînin hûn hev xwe û rêxistina xwe yanî berbad dikin mebesta me ev e. Xala heşta te behsa zêdegaviyên yan jî şaştiyên rêxistinî û şert û mercên temyîzî di derbarê hevalên rêxistinê de di rêxistinên derva ê Ewropa û ê Kurdistanê û Tirkî de te behs nekirî ev mijarekî wey rêxistinî ye û ez di vîdeoya xwe a berê ez derbasî van tiştên han van tefasîlê han van detayê sêhanê nebûm ji ber ku pêwîstiya min pê nayê hûn jî di nav xwe de çareser bikin yanî tu ne endamê îtilafê bû lê hemû rêxistina Tirkî piraniya rêxistina Tirkî ne hemû hevalê te ne ev çawa çêbû yanî yanî demekî rolekî te heye yanî di divê mesela hanê de yan jî em bêjin rêxistina Ewropa yan jî rêxistina Kurdistanê hûn dixwazin ev meselê hanê eger rolekî nehînî negatîv selbî a Silêman Oso hebe ma Silêman Oso bû çi hemû
کۆمیتا ناوەندی بن کۆنتڕۆڵا وی دەیە هەموو مەکتەب سیاسی بن کۆنتڕۆڵا وی دەیە هەون دەبێژن ئەم ڕێخستنێکی دەموکراتیکن ئەم ڕێخستنێکی نەرمن ئەو هێزە ون دەبێژن وە سلێمان ئۆسۆ ئانی کرتیر مامۆستا براهیم یعنی ئەڤ هێزا هانێ ئەڤ باندۆرا هانێ ئەڤ دیکتاتۆریەتا هانێ سلێمان ئۆسۆ کاڵ خودسپێرێ چێ ئەو لە قامشلۆیە و تە لە کوردستانەیە تە نێزیکی سەرۆکاتیا کوردستانەیە تێ نێزیکی ji سلێمان ئۆسۆ بێتر تەسیر و باندۆرا تە لەسەر ڕێخستنەیە تە هەڤالێن ئۆروپا یا ئقناع کریە ez nabêjim te tawan li tişta ser wan fard kiriye tawan iqnaع kiriye hevalên rêxistina Tirkî tawan iqnaع kiriye bi mantiqê xwe bi nerîna xwe ê Kurdistanê bi vî rengî hevalê xwe yê hindir jî iqnaع bikin mamoste yani ev bandora te çima wilo li dervayê çarçoveya rêxistina yekîtî a di hindirê welat de ne bi qasî bandora û hêza te li ser rêxistina partiya yekîtî a dervayê welat mamoste Ibrahîm ez hêvî dikim ku tu bi şêwazên siyasî û rewa û rêxistinî çawa te Slêman Oso anî Slêman Oso rak qediya çû yani tiştekî divê axaftina hanê de heye bi vî şêwazî bi vê rêbazî ne bi êrîş û biçûkkirin û kêmkirin û nizamçî û tiştê bi vî rengî xala ez hêvî dikim were têgihiştin tiştê ku dibêje piştî xala heşta tiştên ku te di şêweyê axaftina xwe de da diyarkirin ku tu aliyekî ku tu nerîna aliyekî digire mamoste Ibrahîm ava ez nerîna te dikirim û ez piçekî hewl didim bi te alîkar bim ku tu çawa karibe vê problema anê çareser bike tu wilo dibîne ku ez aliyê Slêman Oso dikirim ez ji te re tekez dikim bi deh tiliya ji te re mor dikim ne rast yani ez newlo me dema ku min got berpirsyarî heye berpirsyariya her diya û min got berpirsyariya te di vê problema hanê de bêtir e ji a mamoste Slêman Oso dibû ku ez şaş bim ev nerîna min e ev nerîna min divê mesela hanê min negotiye ev Qur'an e ev yeqîn e ev qet'î ye ez dibêjim di vîdyoa derbasbûyî jî de dibû ku ez şaş bim û di dawî jî de me behs kiriye ez hêvî dikim ez şaş bim lê vegerin yani ez nekufirîm min tiştekî wilo dervayê rê yan jî bêrêzî ne di heqê te de ne di heqê Ebdulhekîm Beşar de Doktor Ebdulhekîm Beşar yani tiştekî wilo dervayê bêrêzî min nekirî yani min negotî yani ku yani heşheyî we hûn nebaş in hûn xayîn in we meselê firotî û nizamçî û çîrok mîrokiyan min negotî ez nizanim kî li ser we di hindirê yekîtî ev çîrokê hanê dibêje ez nelgel wê nerîna hanê be eger hebe jî ez nelgel wê me dema êrîş li ser te çêbû jî ji aliyê PKK ez ji kesên ku me piştgiriya te kir wez dîsa piştgiriya te dikim ana apoçî dîsa jî li çi êrîş li ser te were kirin ji aliyê apoçiya ez li gel te me ji aliyê Slêman Oso yani ev mesela rêxistiniyê nav xwe de çareser bikin mesela kindiriyê ne ji dervayê ne ji dervayê rêxistina weyî malbatiyê malbata rêxistinê hûn di nav xwe de çareser bikin yani sedî sed di wê baweriyê de bin tu jî hevalê te ku ez ne alîgirê aliyekî me li dijî we tiştek wilo tu ne daxwazekî me wilo heye ne helwestekî me wilo heye belkî ji şêweyê axaftina me wilo hat fêmkirin hûn ez nikarim yani ez tehekkumê bi nerîna we û qenaetê we û
ون پیوانê we ji meselarê karçewayê ez nikarim lê ez bi zelalî dibêjim ez ne li gel Silêmanim li dijî te ez ne li gel te me li dijî Silêman. Zelal ez hêvî dikim axaftina wî ez omîd dikim hêvî dikim ku hûn li nerîna xwe vegerine vaz ez vedigerim yanî gelek spas li ser nameya te gelek spas li ser înformasyonan te û min di rêya telîfonê jî dijber te kes kir û ez niha jî bi deng û reng ji bo ku bibe belge yanî eger şaştiyekî ku hûn dibînin şaştî eger hebe ez lêborîna xwe ji raya giştî dixwazim eger şaştiyekî hebe di vî warîyanê de lê yanî qusûrê negirin yanî we hevdû û her du alî jî we hevdû birîn kirî bawerî nabera wednemayî wed bawerî nehiştî dema ku çîrokê xwe derxist derva û we xwest hûn dest û pişt û serê hevdû bişkînin îdî we bawerî nehiştî we hevdû birîn kirî we hevdû êşandî bi ti kesî neêşandî yanî ev dibêje ez hêvî dikim hûn di nerîna xwe berçav dîsa carekê din berçav derbas kin û şaştiyên ku di înformasyonê de bi we re derbas bû berçav derbas bikin di çarçoveya rêza ji raya giştî re û rastiya ku hûn nûnertiya wê dikin dîsa spas ji bo te ji bo vê baweriya te ji bo vê helwesta te ji bo vê nerîna te ez spasiya te jî dikim ez spasiya mamoste Silêman jî dikim li ser nameya wî û ev baweriya ku hûn didin min hûn jî her du cihê hêvî û baweriyê ne ku hûn vê yekîtiya hanê nekin dî yekîtî hûn jî yanî ev kesên ku ji we qut bûn we wan rex nekir hûn nas kirîne ez navê wan dubare nekim yanî hûn jî neçin li kêleka wan rûnenên heta ji we bê problemê ji hevdû re daxînin hûn dikarin ji hev re daxînin berê jî we ji hev re daxistî mamoste Ibrahîm niha jî hûn dikarin ji hev re daxînin berjewendiyên giştî ê rêxistinî bere li ser berjewendiyên takê kesî tu dibêje tiştek min bi Silêman re tune Silêman dibêje tiştek min bi Ibrahîm Birol re tune ê baş e problem li kur e hevalê Silêman tiştekî dibêjin hevalê te tiştekî dibêjin baş e ev ka yanî çareserî li kur e eger tiştekî we bi hev re tune bi tiştekî weyî şexsî bi hev re tune bi hêviya ku ev vîdyoa hanê ev weşana hanê bibe wesîleyekî xêrê ku kêşe û problemê di hundirê vê rêxistina hanê de kêm bike û alozî û krîzê biçekî berê wê bide çareseriyê helwesta me ev e nerîna me ev e dîsa ez dibêjim dibe ku ez şaş bim yanî wekî biraderê me ezîzê Emero dibêje lerubema ez xelet bim yanî ev nerîna min e ev helwesta min e ê ku dixwaze bersivê bide dikare bi belgeya bersivê bide bi edeb bi rêz bersivê bide ne ji mir muzayedata neke ji bo Xwedê rewşenbîr û gerek te wilo bikire û gerek te wa bikire û gerek te biaxiviya û gerek te nizanim te li çaw van meselê hanê çîrok mûrokên muzayedatên rewşenbîrî ê çandeyî ê seqafî ê nivîskarî ê siyasî recaen ez hêvî dikim nekin li vir ez dawiya vê weşanê li vê xala hanê bidawî tînim bi hêviya rojekî xweş jiyanekî xweş xebatekî siyasî xweş ez wê hêviya hanê ji we dikim di nava xêr û xweşiyê de bimînin.